Heke nexweşê me yê tişt tî bijî. Her cara dil dike rip rip, xwînê bo damaran dehf dide. Ew xwîn li ser dîwarên damaran fişarê çêdike, yanî zextê. Di tarîxê de cara pêşiyê Stefan Halles ku ew keşeyek Anglîkan e, ji damarê hespekê pîvaye. Du pîvanên zextê hene, ya biçûk û ya mezin. Zexta normal jî 120 û 80 ye. Zexta nifs heta ku zêde nekeve xwe eşkere nake. Ji xwe nifsbûna zextê dilî ji nexweşiyên dilî diparêze. Ji ber wê jî heta pileyekê nifsbûn baş tê qebûlkirin. Heger pîvana zextê ya mezin ji 140ê ya biçûk jî ji notê bilindtir be, navê wê zexta bilind e. Zexta bilind ji şîr heta pîr dikare li hemî kesê derbikeve. Lê pitir li mirovên pîr derdikeve. Sebebên wê zêdexwarina xwê, qelewbûn, nexweşiyên dilî, nexweşiyên gurçikan, nexweşiya şekrî û genetîk in. Nîşanên wê dikare bi salan veşartî bimîne. Serêşa ji partikê, reprepa dilî, hatina xwînê ji difinê û cingîniya ji guhî tê ye. Ji beriya ku zexta bilind bê tespîtkirin û kontrolkirin, hinek kardiyologên navdar hinek gotinên teşave digotîne. Bo nimûne Paul Dudley White di sala 1931 de dibêje ku her çiqas em bikarin zexta bilind kontrol bikin jî belku ew mekanîzmayek girîng ya xweparastina bedenê be ku divê em dest venedin. Dîsa di wan deman de hay jî dibêje ku tişta herî xirab ya bê serê zilamekî ew e ku zexta wî ya bilind bê tespîtkirin. Çimkî bêguman ehmeqek dê hewl bide wê bîne xwar. Zexta bilind dikare damaran bixetimîne, biwerimîne an jî biteqîne. Mesela xwînê birijîne ser me jî. Dikare mirovî kor bike an jî gurçikan xirab bike. Ducaniyê de dikare bibe sebeba zûxwedêdana zarokê, di laş û mejiyê zarokê de kêmasî û zararê bide malbêçiyê. Heger te nebe zexta te bilind bibe, xweyê kêm bike, sîporê bike, alkol û çixarê nevexwe, kêlwên xwe kêm bike. Pîvan û kontrola zexta xwe ji bîr neke, dermanên xwe bi awayek rêk û pêk bixwe. Sihet xweş.